Ev dem û hemû demê we xweş temaşevanê hêja, ji bernama Turkê pirsa dîsa em li pêşberî we ne. Wekî her car me pirsê xwe amade kiriye. Eger hûn jî amade bin ka werin bi hev re ger û geşta xwe bikin. Merhaba ji te. Ehla û sehla. Tu çawa ye? Sax bi elhamdulillah. Sax bi. Tu ji bajarê Amûdê ye? Ez ji Amûdê me. Belê. Destpêkê quwet bi serê tu ser karê xwe bû me kêmekî te westand belkî Me got sohbeta xwe kêmekî bi te bike. Ehla û sehla. Sabe spas. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te pirsa min rast vegerand ez ê diyariyekê bidim te. Tê hazir bê? Ez hazir. Belê. Sabe. Em ê Kîjan bajarê Kurdistanê wekî bajarê pêxembera tê naskirin? Ez ê sê çend bajara ji te re bêjim. Amed, Riha, Qeris, Wan. Yek ji va bajarana wekî bajarê pêxembera tê naskirin. Wan e. Yanî tu dibêje Wan. Tu pirsa xwe na, tu bersiva xwe naguherî ne? Na. Wan. Wala şaş bû. Şaş. Em spasiya te dikin destê te sax be. Spas. Merhaba ji te. Çawa? Tu çawa ye? Sağ ol, ji te razî im. Rewşa te baş e? Baş elhamdülillah. Baş e, tu her tim baş bî inşallah. Tu li vir kar dikê ne? Belê. Belê, quwet bê ji te re. Sağ ol. Niha em pirsa dipirsin ji miletê we. Me te dît me got em pirsa xwe ji te jî bikin. Ser çawa? Tê hazir bê? Belê. Belê. Serhildana Şêx Seîd di kîjan salê de bû? Di 1900, 1920, 1925, 1932. 1932. Yanî tu dibêje 32 dua de bû. Belê. Bersiva te. Ez belkî jê ne mitekidim bes li gor yanî zûlo dibêjim. Yanî tu naguherî ne? Wala şaş bû. Em spasiya te dikin destê te sax be spas. Merhaba ji te re. Merhaba ji te re jî. Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Baş î îdareyê Tu her baş bî înşallah. Belê em ji qenata Rojava ne. Ehlen wesehlen. Sax be spas. Ev tûrik min re ye bernama me Tûrkê pirsa ye. Di hundirê tûrik de me hinek pirs û diyarî xistine. Ê ku bersiva pirsê me rast dide em diyariyekê didin wan. Tê hazir be? Belê. Niha ez ê pirsekê ji te bibim. Pirsa me dibêje kîjan bajarê Kurdistanê wekî bajarê pêxembera tê naskirin? Ji van bajarana ye Amed, Riha, Qeris, Wan. Amed. Wa. Yanî tu dibêje Amed e. Tu bersiva xwe naguherî? Na, naguherî. Wala şaş bû. Bersiva te şaş bû. Spasiya te dikin destê te sax be malê ava. Spas. Sala çava. Quwet bê ji te re di ser karê xwe ye. Sax be, sax be. Navê te bi xêr? Navê min Elî. Wey ser çavê me. Belê em pirsa dipirsin, bernama me ya Tirkiyê pirsayê, em jî ji qenata Rojava ne. Yalo sala Wey çava. sax be spas. Niha zê pirsekê ji te bikim. Yan jî tu pirsekê ji xwe re bikişîn ev tûrik bi min re ye. Di hundirê tûrik jî de me hinek pirsên cuda cuda xistiye. Pirsê me jî çandîn, dîrokîn û her wekî din. Niha tê pirsekê bikişîne. Eger te rast da em ê xelatekê bidin te. Çê dibe? Dibe. Niha tu ji xwe re pirsekê bikişîn. Ez bixwînim ya tê? Tamam, tu nizanî Kurdî. Pirtûka Şeref Şerefname ya kîja ya kê ye? Yanî kê nivîsandiye? Cegerxwîn, Ehmedê Xanê, Şerefxanê Bedlîsî, Mihemed Emîn Zekî. Yek ji vana ye. Cegerxwîn? Tu dibêje Cegerxwîn e. Ez nizanim bezêm Cegerxwîn yanî nizanim. Ez vê tişkê nizanim. Te pê bihîstiye yan na? Yanî Na min nebihîstiye walla. Ha, yanî tu Cegerxwîn Cegerxwîn çawa ma? Tu bersiva xwe naguherî. Na. Walla şaş bû. Em spasiya te dikin malê ava. Sağ ol, sağ ol. Merhaba ji te. Serçavê me ya lew sala. Tu çawa ye? Wey bara hûn sax bin. Spas sax be. Niha tu ji bajarê Amûdê ye? Ez ji bajarê Amûdê me. Belê quwet be ji te re. Niha em jî pirsa ji miletê we dikin. Me te dît me got em sohbeta xwe bi te jîr bikin. Serçava Wey sax ser û çavê te nav gulav e. Niha ez ê pirsekê ji te bikişînim û ez ê bêjim ji te re. Eger te rast da ez ê xelatekê bidim te. Tu hazir bî? Em hazir in. Tu hunerê çilo yê Xalîl? Wallah hunerê ez ne Ne zêde. Ne. Ama yê berê tê nas bike. Em ê nas bikin. Dibêje hunermend Tehsîn Taha ji kîjan bajarî ye? Duhok, Wan, Kobanê, Îran. Tehsîn Taha ji Duhokê ye. Tu dibêje ji Duhokê ye? He. Wa. He. Yani tu tiştek ser tu tiştekî din wekî de Wa hevalê te jî got Duhokê. Erê. Tu tiştekî din wekî ser nas dike yanî. Wallah nas nakim hunermendekî kevn e. Te stranî wî yekê nas kiriye yan na? Wallah stranî gelek hene ma stranî em jê hez dikin stranî gişa jê hez dikin. Yanî tu dibêje ji Duhokê ji dayik bûye ne? Ji Duhokê ye. Ji Duhokê ye. Bersiva te nî dawî bû. Ewrê wala dawî. Belê wala her bijî ji te re. Bersiva te rast bû. Yanî ji Duhokê ew bi xwe ji dayik bûye. Di 25 Gulana 1941ê li Amedê ya girêdayî Duhokê, Amediyê te dî ew jî girêdayî Duhokê Başûr ji dayik bûye û di 25 Gulana 1995an jî jiyana xwe ji dest dabû. Belê em spasiya te dikin. Ez jî diyariya me ji bo te. Spas. Malê ava. Spas. Spas. Merhaba ji te. Ahlan û sahlan. Tu çawa yî? Sağ baş elhamdulillah. Rewşa te baş e? Elhamdulillah baş sağ ol. Baş e, tu her tim baş be. Belê ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik mireyê tu zanî ne? Berê belkî we bi kar tanî ev ê Ê dema berê bi kar tanî nizan dikirin yanî hin carna dikirin ji xwe re wek dîkorekî li malê hin carna pê kar dikirin û her wekî din yanî me jî ev tûrik me re yê me pirs xistinê û diyariyê me jî tê de hene. Em pirsê xwe ji nava xelkê we yanî belav dikin ê ku bersivayê rast dide jî em xelatekê didin wan. Ser çavan. Tê hazir be? Belê. Em binerin bê pirsa me çi dibêje. Strana wekî berê were. Ya kîjan hunermendî ye? Ev stran pir kevnê ha. Dibêje Eyşê Şan, Şakiro, Mihemed Arif Cizrawî, Leyla Îşxan. Îşxa. Yek ji van. Ê walla ez nizanim bes dibêjim a Eyşê Şan e. Yanî texmîna te A Eyşê Şan. Eyşê Şan e. Tu naguherî bersiva. Na. Walla şaş im. Em spasiya te dikin Malî ava. Merhaba ji te. Ela ser çava gelkî. Tu çawa yî? Sağ ol. Çawa ne? Baş e, ne spas dikim. Belê em pirsa dipirsin, pirsê me hene. Pirsê me jî çandî û dîrokî ne û hunerî û her wekî din. Sağ bê keremdarê. Niha ez ê pirsekê ji te jî bikim. Eger te bersiva me rast da, em ê xelatekê bidin te. Ji pênayê ser çava. Tu hazir î? Hazir ji pênayê ser çava. Pirsa me pirtûka şeref şerefname ya kê ye? Pirtûka şerefname ya kê ye? Cegerxwîn Ehmedê Xanê, Şerefxanê Bedlîsî, Mihemed Emîn Zekî. Yek ji wan e. Ehmedê Xanê? Yanî tu dibêje ya Ehmedê Xanê pirtûk. Tu jê bawer e yan jê? Texmîna te ye yanî tu dibêje Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê ez dibêjim ca bide. Wala şaş bû. Bersiva te şaş bû em spasiya te dikin ser sohbeta te. Spas malê ava. Sağ ol. Merhaba ji te. Ehlen serçava ehlen. Tu çawa yî? Sağ bixwe bîr Baş e? Elhamdülillah sağ Baş e, her tim baş be. Belê em jî ji qenata Rojava ne. Îro em bûn mêvanê bajarê we. Wey sağ be, spas dikim. Niha pirsê me hene. Pirsê me jî cuda cuda ne. Çandîn û dîrokî û her wekî din. Yanî li ser derbarê dîrokê yê, derbarê tiştnî kevnên, huneriyê ev in yanî. Saeta ew xweş kerem. Wey sağ be. Niha ez ê pirsekê ji te jî bikim. Eger te rast da bersiva wê, ez ê xelatekê bidim te. Ser çava kerem. Sağ be, spas. Niha tu pirsekê ji xwe re bikişîn. Brava pêşî. Tamam. Tu nizanî kurdî ne? Belê zanim. Tu zan bixwîne? Ha. Tamam. Dibêje bajarê Çewlîg. Çewlîg. E, te pê bihîstiye? Ha walla. Dibê ez ê pirsa xwe bêjim. Bajarê Çewlîg li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Walla ez bê belkî Bakur be. Yanî tu divê wê li Bakurê Kurdistanê be. Yanî aliyê Tirkiyê ne? E. Tu jê bawer ê? Wallahî ez bêjim e. Wa. Ew te got ez nizanim. Holo ji navê wilo xuya wilo carna ez dibînim ser televîzyonê wilo derdikevin gundê wan wilo derdikevin wilo hinek gund navê wan hefz kirine Yanî te şopandiye ama çê navê te carek bê min neşopandiye. Belê her bijî ji te re bersiva te rast bû li Bakurê Kurdistanê ji xwe ew jî bajarekî li parêzgeha Bînguh Bîngul e. Bîngul e belê rast e. Wisa jêr dibêjin yanî. Erê wala mane merivê me ji li wan dera hene li Wanê ne li wan Tu çûye wî alî? Na wala ez neçûme. Tu neçûye. Erê xwedê ala esas em herin û hidûd hat girtin û nezabitî wala. Yanî te got merivê te li wî alî ne. Erê wala dibêjin alî Mûşênê alî Mûşênê navê navê gundê wan Semer Şêx e. Yanî merivê me giş li wê de ne apanê me apanê bavê me giş li wan deran e wala. Belê belê bersiva te rast bû em spasiya te dikin ser sohbeta te ev jî diyariya me ye ji bo te. Em spasiya te dikin malê ava. Spas sax. Ser çava. Tu çawa yî baş e? Baş in sağ ol elhamdülillah. Baş e te her tim baş bî inşallah. Belê ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Ser çava. Wey sabê ser û çavê te nav gula bin. Bernama me jî ya Tirkiye pirsa ye. Ser çavê. Pirsê me hene. Ez ê niha pirsekê ji te ji te jî bikim dibe? Ser çava. Belê. Em pirsekê Pirtûka Şerefname ya kê ye? Cegerxwîn, Ehmedê Xanê, Şerefxanê Bedlîsî, Mihemed Emîn Zekî. Ya Ehmedê Xanê. Wa. Tu bersiva xwe naguherî? Na, Ehmedê Xanê. Wele şaş bû. Şaş. Em spasiya te dikin Mariya va ser sohbeta te sax be. Ser çavê. Merhaba ji te. Merhaba ser çawa. Tu çawa yî? Baş sağ be. Rewşa te? Baş elhamdülillah sağ be. Baş e her tim baş be. Belê me te dît li ber devê deriyê xwe yê me got kêmekî sohbeta xwe bi te re bikin. Ser çawa alo salan gelekî bi xêrê. Ser û çavê te nav gula bin. Niha me pirsekê ji te bikin. Eger te rast da em ê xelatekê bidin te. Sağ ol. Dibe? Bi. Belê. Niha me pirsa xwe ji te bikin. Dibêje serhildana Şêx Seîd di kîjan salê de bû? 1900, 1920, 1925, 1932. A Şêx Seîd. E. Na 1925 bû. Wa. Yanî tu jê bawer î? E. Wekî de tu çi ser nas dikî ser serhildana Şêx Seîd? Zêde nizanim. Ha. Yanî tu dibêje 1925. Li kî derê bû? Tu ew jî nas nakî. Li Başûr. Bakur. Bakur ya Başûr? Bakur, Bakur. Bakur, Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. Wala rast bû. Belê rast bû. Pirsa te em spasiya te dikin. Ji xwe serhildan 1925 de bû li Bakurê Kurdistanê serhildana Şêx Seîd dest pê kiribû ew çaxa. Em spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ji bo te. Malî ava. Sağ ol, sağ ol. Spas. Belê bînerên me ji xwe du welatiyê me jî li vê dera hene me got em kêmekî sohbeta xwe bi wan berdewam bikin. Merheba ji we re. Hûn çawa ne baş in? Wallah elhamdulillah baş. Baş e tu jî baş î? Elhemd şo dawî re. Her tim baş bê inşallah hûn her tim baş bin. Belê ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Wey tisa bê ser û çavê te nav gula bin. Bernama me jî Tûrkê pirsayê. Ev tûrik mire yê tu nas dike ne? Çawa nas nakim. O berê bi kar Berê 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 ana jî fetakê camê re hatibû bam ev pirs min kiribûn çi dabûn me. Min çika wan derxist kitab wan jî diyariyek dan te belê belê. Belkî televîzyonê me nî dinê niza tu me re derketî bernameyê tu derneketî. Na Na tu ne derneketî. Ev cara yekem ez têm vê dera. Belê. Belê. Niha ev tûrik me re ye tûrkê me. Di hundirê tûrik jî me pirs xistinê û me diyarî jî xistinê. Ê go bersiva pirsê me rast dide em diyariyekê didin. İnşallah. Hûn ê hazir bin? Ez hazir im. Ne? Tamam. Niha me pirsê ji we bibin. Em pirsekê ji we bikin tenê pirsek. Tamam. Dibêje kîjan bajarê Kurdistanê wekî bajarê pêxembera tê naskirin? Ez ê sê çend bajara ji wir bêjim? E. Na ne sisê çar in. Ez ê çara bêjim. Amed, Riha, Qeris, Wan. Hûn dibêjin? Amed. Tu dibêje Amed. Bersiva xwe naguherê. Dibêjim Amed. Wa û te? Na Qersê. Qeris. Yani tu dibêje Qeris û tu jî dibêje Wan. Amed. Ha Amed. Biborîne min te şaş kir. Yanî bersiva xwe naguhere ne? Wela şaş bû. Em spasiya we dikin malî ava ser sihbeta we. Spas dikim spas malî ava. Merhaba ji te. Selam. Tu çawa yî? Baş im sağ ol. Tu baş î? Baş. Her tim baş bî inşallah. Belê em ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê Pirsayê. Em pirsa dipirsin. Me te dît me got kêmekî em sohbeta xwe bi te jîr bikin. Wey sax bê. Tu li vir kar dikê? Belê quwet bi ser destpêkê me te ser karê te sekinan. Adî ne mişkil. Belê. Niha em ê pirsa xwe ji te bikin. Strana wekî berê were ya kîjan hunermendî bû? Eyşê Şan, Şakiro, Mihemed Arif Cizrawî, Leyla Îşxa. Mihemed Arif. Mihemed Arif Cizrawî. Tu jê bawer î? Yanî te pê bihîstî ev stran ne? Belê. Pir kevn e ev stran ji xwe. Te jî got ya hunermend Mihemed Arif Cizrawî. Wela her bijî ji te re. Bersiva te rast bû. Em spasiya te dikin ev jî diyariya me ji bo te. Spas malê ava. Hele ser çava. Merheba ji te re. Hello ser çavê Tu çawa yî? Xêrê hatin. Wey sax bê xêra Xwedê li te bê. Tu li vê dera kar dikî ap? Belê. Belê quwet bê ji te re dest pê kê me te ser karê te sekinan belkî. Na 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 kar tune wela ez rûniştî me kar tune. Baş e baş e quwet bê ji te re. Em ji qenata Rojava ne bernama me Turkê pirsayê. Wey sax bê ser û çavê te nav gula bin. Niha di tûrikê min de me hinek pirs xistine. Pirsê me jî çandîn e û dîrokî ye û hunerî û her wekî din. Ez ê niha pirsekê ji te bikim dibe? Kerem ke. Belê sax bê keremdar e. Niha em ê pirsa xwe bêjin. Kîjan bajarê Kurdistanê wekî bajarê pêxembera tê naskirin? Amed, Riha, Qeris, Wan. Riha. Wa. Tu jê bawer î? Ê tu çi wekî li ser Riha nas dikî? Riha lê nû jê Îbrahîm Xelîl tê de ye. Ne? Ya meqamê wî na tê de ye. He. Marûf e va ya. Wela her Lê belê jiya bil esl ew bi xwe ji Orê ye. Erê. Û Or li Iraqê ye. He. He. Erê meqamê ê ew bi xwe ji wê de ye. Belê belê rast. Ji Orê ye. Eywa. Belê. Yanî tu dibêje Riha ye ne? Rihayê Rihayê. Wela her bijî ji te re. Bersiva te rast bû. Em spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ye ji bo te. Em spasiya te dikin. Malê ava. Spas sax be. Merhaba ji te. Ser çavê min kekê xêr. Tu çawa yî? Sax be. Rewşa te? Baş elhamdulillah sax be. Baş e. Tu ji bajar tu ji vê de yî ne? Na wela ji Hesekê me. Wa. Rewşa Hesekê çawa ye? Baş elhamdulillah. Baş bûye? Baş e. Her tim baş be inşallah. Belê ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Em îro hatin bajar me got em pirsê xwe belav bikin navayê. Ê got bersivayê rast dide jî em xelatekê didin wan. Tu hazir be? Belê. Niha em ê pirsa te bêjin. Pirtûka Şerefname ya kê ye? Cegerxwîn, Ehmedê Xanê, Şerefxanê Bedlîsî, Mihemed Emîn Zekî. Şerefxanê Bedlîsî ye. Wa. Tu tiştek ser pirtûkê nas dikî ew Xwedê min nexwendî min bo kitêbê. Te pê bihîstiye. Pê bihîstiye. Ha. Yanî bersiva te nî dawî bû. İnşallah rast. Tu naguherî. Na zaguherî. Wellahî em bêjin rast e? Bêjin rast. Belê rast bû. Em spasiya te dikin ev jî diyariya me ji bo te. Malî ava destê te sax be. Pirsek din hebe zê bidî. Ne dîsa dixwazî wala pirsê me ya dawî bû. Xortî napirsê. Dawî bû pirsa me. Em spasiya te dikin malî ava. Sax be saeta xweş. Ser çavê. Sax be spas. Belê bînerên hêja di vir dem gihaştin dawiya xeleka xwe. Bi hêviya ku we demek xweş li ber ekranê xwe bi me re derbas kiribe. Hetanî xelekeke din bimîn di xweşiyê de bi xatirê we.